تەوی ئاستانگی و ڕێگریên têne pêşiya Encûmena Xwecihîyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê lê di pêşkêşkirina xizmetguzariyan ji bo xelkê Efrînê berdewam in. Piştî ku jeneratörên kevin yên navenda dabaşkirina ava vexwarinê li navenda Raco ji kar hata xistin û rastê ziyanê ji ber şer û pevçûnan hatin, Encûmena Xwecihîya Navçeya Raco bi hemahengî bi aliyên berpirs re jeneratörên nû ji bo navenda Raco danîn. Ji dereke agahdar ji navçeya Raco ji arkêra da zanîn ku ji çend rojan ve Encûmena Xwecihîya Navçeya Raco kar ji bo duberevvegera ava vexwarinê û elektrîkê ji bo gund û navenda navçeyê dike û jeneratörên nû ji bo navenda dabaşkirina avê ji Tirkiyeyê anîne, da ku careke din ava vexwarinê li ser malên sivîlan û dezgehan were dabaşkirin. Ji derê tekez kir ku ji ber şer û pevçûnan jeneratörên kevin yên Raco ji kar hatibûn xistin û Encûmena Xwecihî di hewlên xwe de berdewam e, da ku careke din ava vexwarinê û elektrîk were dabînkirin. û ji ber wê yekê jeneratörên karibin çaksaziyê têde bikin dikin, wek jeneratörê gundê mamala, da ku xelkê gund careke din sûd ji navenda dabaşkirina avê bibîne. Navçeya Raco yek ji navçeyên rastî ziyanên mezin ji ber bombebaran û tobabaranê û şer û pevçûnan hatibû û ji dema şer hatiye rawestandin, tanha ava vexwarinê û elektrîka niştimanî bi şêweyekî fermî nehatiye. Lê ji ber ku navçe bi bîrên avê û kaniyên xwe navdar e, xelk karin debara jiyana xwe dabîn bikin.